Lamede Partiya Herêmên Demokratîk ji ber binçavkirina parlamenter û hevserokên HDP li ber avaya xwe çalakiyekê protestoyê li dar xist. Di çalakiyê de siyasetmedar gotin îktidara AKP di derheqa siyaseta Kurdan de biryara xwe daye ku wan ji qadê dûr bixîne. Ji ber vê yekê parlamenter û hevserokên HDP binçav dike. Li daxuyanê de Barzanî jî kirin ku li hember binçavkirina siyasetmedarên Kurdên Bakur de bila dengê xwe xurt bike û bang li hikûmeta AKP bike. Binin ki hevalê me heta dawiyê jî sê xelberwan netewandin û bi slogana bi duruşma pisekineke xurt nîşanda. Gotina Birêz Barzanî kêm e. Wî jî gotiye ku em va êrişê li hemberî HDP qebûl nakin. Ama em jî dibêjin ki Birêz Barzanî tu ji parçeyekî Kurdistanê yî. Tenê tu bêjî em vê qebûl nakin nabe. Gere tu sekineke hîn xort, gotineke hîn xort û duruşeke hîn xort nîşan bidî. Li gor parlamenterên HDP jî siyasetmedarên Kurd li ber hemî êrîşan serpiyane. Binçavkirina parlamenteran û hevserokan biryarekî siyasî ye. AKP dixwaze serkeftinên Kurdan li çar perçeyê Kurdistanê de bin pê bike. Yani ali operasyona siyasi da jî birastî ne tenên divê parçê dimeşînin nan hala Kurdistan çar parçe Kurdistanê jî li ser wendakirina Kurdan ku 100 salin her parçe tekuşîn dikin ji ber bi azadiyê dimeşin dixwazin van serkeftinên Kurdan careke din ji wan bistînin. Siyasetmedar dibêjin heta parlamenter û hevserokên HDP werin berdan wê çalakiyan bidomînin. Welatiyên Amedê jî bi sloganan girtina parlamenteran protesto kirin. Sevda Kaplan, NRT, Amed.